دوه دروجا یکم آلودکیا 36 آناتوی ده چه قومی لانقره ابلودگاه هاتبول دارخسن نر ناتو و یکتی اروپای ده داخویانی خود پیاما یکتی دان سرکین جهانی کو جبولودکیا ناتوی لانقره بون پشتی روزه که جترافیکا دیپلماتیک این داگرتی اورونشتن کریتیک لبش تپه کم بون. Important for Europeans to strengthen their Sekreteri Giştiye NATO'ya Mark Rutte, Serokê Komisyona Yekîtiya Ewropayê Ursula von der Leyen û Serokê Konseya Yekîtiya Ewropayê Antonio Costa di roja yekema lûtkeya 36 a NATOyê da ku li Ankara hat li derxistin daxuyandan rojnamevanan. 5 years ago. Therefore, the whole of NATO is stronger, as the German defense minister said the other day, to maintain, to stay... Rutte bi bîr xist ku ji 27 endamên Yekîtiya Ewropayê 23 endamên NATOyê ne û got em bi gefên Rûsyayê re rûbirû ne. Em dizanin ku Rûs bi Koreya Bakur, Çîn û Îranê re dixebitin, em nikarin saf bin. Divê em yekgirtî bin û tam ev e ya ku em dikin. and it requires perhaps, as many have touched upon already, Serokê Konseya Ewropayê Antonio Costa kêfxweşiyeka mezin ji hevkariya stratejîk a di navbera NATO û Yekîtiya Ewropayê de nîşan da û diyar kir ku welatên endam sozên xwe bicîtînin. Costa diyar kir ku Ewropa berpirsiyareka mezintir ji bo parastina xwe digire ser xwe û divê niha ji wiha berdewam bike û got tiştê ku welatên Ewropî ji civîna bilind a Ankara hêvî dikin ev e ku em dikarin ji bo parastina xwe ku li ser têkiliya transatlantîk a pir xurt avabiye xwe bispêrin NATOyê. They are suffering from a targeting towards the society. Serokê Komisyona Yekîtiya Ewropayê von der Leyen di axaftina xwe de peyama Ewropayeka bihêz tê wateya NATOyeka bihêz da. Von der Leyen bi diyarkirina biryadariya xwe ya ji bo dagirtina valahiyan di helwesta xwe ya parastina got. Ji bo vê armancê me heta sala 2030 800 milyar euro ji bo pêşesaziyeka parastina bihêztir veqetandiye. Em ne tenê dixwazin bingehekî pêşesaziyê parastina bihêz hebe, lê di heman demê de em bi Ukraynayê re bêhtir hevkariyê bikin ji ber ku ew pir nûjenin û xwedî ezmûna şerin. Bêguman em di nav Yekîtiya Ewropayê de bêhtirkirina hevbeş dixwazin ji ber ku ev tê wateya hevahengiyê. Bernameya 36 lûtkeya serokên dewlet û hikûmetan a NATOyê ku li Ankara mezûvaniya wê têkirin duh êvarê bi resepsiyonekî li qesra Serokkomariyê berdewam kir. Piştî civîn û rûniştên ku tevahiya rojê hatin li derxistin, serokên welatên endam ên NATOyê li beş tepê kom bûn. Serokkomar Recep Tayyip Erdogan û Emîne Erdogan beriya xwarina fermî li ber deriyê qesrê serok û hevjînê wan pêşwazî kirin.